ایوارا بخیر بینرین چرپل مدیا همیشه دیسا برنامه مدرسه کردستان دستخط یا دستنویس و کشکول بهورانه اول دمکیه جناب زیاوجی لکولینر و نویسکار کج دیروک ادبیات کردی گلکی برهمن تعریف دیروک ادبیات ما دیروک چندامت که ج گلکی جین کور دور که درخستی آنیه یکو بمرا و بوارا پاروت که ایروج دیسه امی سروان مجارا که یکی جه وک سرویس دنگی سیسبانه یا جه خزه سیسبانه چیروکین اولی و کشکولا گلاله امی باسوان بکن ده ماموسته زیاوجی باسوان بکه اوانا ام دزانه که دیروکا نویساندن و جیروکا ادبیات مو او کمته دایه گلکی تاری مایه و شرطی مایه یا جیوندا مایه اد بجم مالوان آوا کج وان قنجی که جوان او که درخست جوان قلشا درخستنه و آنها بمرا پاروت کن بله برای زیاوجی تو بخیر هاتی امیشه دیسا بهورانه دیسا امی بحثا هنه که مدرسه بکن یا جی لگور تیپا یا جی لگور حرفه و پاشه جی امی درباز مجاره خواه بکن و همه بیجن تو بخیرات جاره کن و کرم که gelek spas kim evara ve baş mineren heja çarpıl medyayı u vakit zul derbazı be ama carek edin pişti 2 haftan em yardım pevranın hevidarım em bıkarın هناك آگاداریان کو حتی نه زانین هناك آگاداریان کو و کنجو گوشه امانه ام بوارا پار بکن بکارن اگر ام بکارن گله کم جیبه ده هناك خصوصا ده هناك مجاران و آگاداریه کی بدن و ام که خود بختیار است برنامه ما یا ایشب وک همو جاره سه باشم پکته باشا اول وک کما گفت او برهمن عربی این کج عالی ملا سیدای کردان و عالی عالم کردان و هاتن نویساندن و مدرسه دا هاتن خواندن یعنی او برهمن کو عالم زاناین بله زاناین ام 400-500 سال زیادتر کو نویساندنه لیج عالی ملا و فقه yani سیدای کردان و نویساوان yani berwan hatne نویساندن de medrese Kürdistan'da da ve ki kitabı dersi hatne xwandin eme peşi jüve dest bikin و في برنامه داجي همه چند برهمان بوابدن ناسین که لکو هاتنه نویساندن کیجا مدرسه هم da هاتنه و نویسین yani نویساندن و کرتیمی بحثایی که پیشا در بازه مجاره دمیدن gelek برهمن او هنک و هم نخواهدن بکمن نو دتیاوی ایشب کو امی وارا پار بکن برهمکه شروعین سر حدیثانن و کو ده سال 1829 دا لگلها حولیره yani جان بجن اربیره هاتیه نویساندن 1829 دا برهمکه دن جعالی مصطفی کره شبسندی و ده سال 1834 da günde Arapçayı hatta nüvisandın. Berheme kadın Ali Salih Hüseyin'i inşki ve de Salah 1885 da Sakze hatta nüvisandın. O berheme kadın labe Karabağı'ya Ali Hüseyin کسی نابی حسین احتمالا مازن کوملایه لبانه یعنی روجلات کردستان ده سال
1886 da hatiye nivîsandin. û evek berhemeke din bi navê El Raid fi ilm Raid film El Feraid. Ew jî yani ser ilmê ew Feraid diye li ew medresa İmam Kasım li Kerkûkê hatiye nivîsandin. û berhemekî din heye ku li medresa gundê Ütmişî, em nizanim ka li ku ye hatiye nivîsandin. û yeka din ew e ya din El Raid'e 1909 da hatiye nivîsandin. Li medresa gundê Ebu Ubeydeyê hatiye nivîsandin. Berhemeke din Heqede El Cührî nizam dirêj navî nehewce ku em dirêj bikin. Ew jî ew li medreseya El İbrahimiyeyê 1914 da ew jî piçek taze ye. Berhemeke din ku ew e berhemeke naskirî di medresan da û kesê ku perwerdeya wan di medresê de heye yan di vê mijarê de hinek xwî agadarin maxex agadarê vî ew ne vî berhemê ne. El Ziraiye ew Celaleddin Devani ye. Yani ev tabii wextê me tune ku em ser Celaleddin Devani dû dirêj li vir baxibin. Lê alimekî gelek nabû denge û ev nîşana ew ye jî yani di medresê Kurdistanê da çi cure bi çi kalîteyê bi çi naberoka tijî gora wî wextê ku ew hatine xwendin. Em bêjin kitêb hatine xwendin. Em mesela em bêjin berhema Celaleddînê Dewanî ku medresa da hatine xwendin ew de nîşan ku seviya medresê a perwerdeyê di seviyeke gelek bilind daye. Em tenê vî bêjin cê derbas bin. Wextê me tune ku em dirêj ser bisekinin. Berhemekî din car din di medreseya Mele Efendî da li Hewlêrê hatiye nivîsandin. Ev jî tarîxa wî tazî kevnini 1925 e. û evekî din car din berhemekî din wek namêkeyeke yani wek broşûreke Cihetül Wehdetîye navî berhema Mele Alî Zekiye ew jî di medreseya Mela Efendî de hatiye benivîsîn. Yani kitêbek li ber kitêbekî din hatiye nivîsîn. Ez bawerim di vê bernameyê de ew e yani besa ku em behsa wan tenê bikin. Yani mebest ku em her carê ew dikin mebesta xwendina van berheman hem ew berhemên ku di gora dewra xwe seviyeke gelek bilind dane ew berhem. Hem jî em bêjin navê medreseyê Kurdistanê em qeyd dikin û sala nivîsandina wan yan jî venivîsandina wan. Yani mebesta me ji van berhemên ku bi Erebî yan jî alî Kurdan ve yani yan jî alî Seyda Melekî Kurdan ve yan jî ji alî Seyda yan Melekî Kurdan ve li ber berhemekî din hatine nivîsîn mebesta me ew e. Belê em ê ji wir derbasê ew bin pêşî pişta bêne ser ew pişta bêne ser ew dînî em ê pêşî behsa keşkûra xwe îşe bikin. Keşkûra me ku me di ew da jî me di navê bernameyê da jî ku dixwî ew e em ewa xwe bibînin ku em tevlheviyek çênebe. Belê berhûm keşkûra bi navê Gelale ye. Gelale gundekî li başûrê Kurdistanê ye û ez bawerim nêzîkî Sinûrê Kurdistana Rojhilat Kurdistana Başûr e
و ناوی خواه یور گرد یعنی او کسی که ام بیجن وی کشکول نویسانیه سیدای محمد علی قراداغی برز قراداغی که وان برهمان که ام تمام وان برهمه کلور پیشکشتکن دست خطان دروازه رنویسا تازه کریه دست خطان در خستیه وان که ام بیجن کارمه راحت تر که آگاهداری سر وان جی به سورانی نویسانده مجی کرمانجا وان آمده کریه بحثا به کشکولی دیگه دبی که اف کشکول وک gelek destxetên din ku em behez dikin birasî baş nehatiye parastin wek gelek destxetê din ku me behez kirin ku em ê jiha şûnda jî behez bikin yani bûye xwara miş û maran bûye xwara dilopan yan xistine bin erdê dibin erdê da rûpelê wan riziyane yan jî em bêjin ew kesên ku cild çêkirine jê ra wan cild kirine û em bêjin ku xwestine serûber bikin em bêjin kesê zêde zanan nebûne li ber meqesê ketine û gelek cihê wan mixabin ew bûne yani gonda bûne em bêjin ew berhemên ku têda ê xwedî keşkûlê ku berhev kiriye û mixabin ji bo ku bêguman bi şert mercê Kurdistanê jî wextê ku em bidene berçav û her carê ku wextê boyarek dibe ka em bêjin çi bi serê yani çi bi serê medreseyan da pêşî çi bi serê kitêbxaneyên Kurdî da pêşî yani ew cihê ilm û irfanê ku bîne beriya her tiştê em bêjin ew karesat ew boyarên em bêjin cerg bir bi serê wan cihan da hatiye yani ji ber wê em bêjin gelek destxetên me ku anha bi dest kevin mixabin ew in yani wisanin ku mirov em bêjin nikarin jî îstîfade bike êca Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî metodekî xwe bijartiye em bêjin ew destxetên wiha hema destê ewil ew nekiriye yani neweşaniye yani hêvî maye ku em bêjin destxeteke din jî di aynı mijarê de destxetê din jî peyda bike ji bo li ber çend destxetan em bêjin naveroka wan keşkûlan bikare ew bike bikare temam bike metodekî wiha bijartiye û ev gelek spasya wê dikin spasya Seyda dikin mara wî ava be ev destxet sed not du rûpele sed du rûpele yani Seyda dibêjî dibe li min biborin sed not du rûpele lê dibe sed not du rûpel bûye dibe yani em bêjin wek reqemê ku li ser hatine nivîsandin ewa dawiye sed not du rûpele lê mixabin ya yê ku salem gihişte destê me ne sed du rûpele em dikarin jara bêjin sed not du rûpel bûye ev tabi tespitekê gelek hêja rast e Vêca lib em bêjin ew dike ew rûpelên ku wenda bûne em bêjin ew rûpelên ku em bêjin nemane û behsa wan dike ne hewciya ku em li vir ew bikin yani lib em bêjin wan kîjan rûpel wenda bûne kîjan rûpel mane hewca nake ku em ew bikin dûre dirêj behez bikin vêca ew şairên me yên ku şeirê wan di vê keşkûlê de hatine berhev kirin ew nav rizgar bûne yani ew li ber nebûne xwara mişkan yan em bêjin xwara dilopan Seyda wan şairên me ew dike navê wan dibêje ku berhemê wan di vê keşkûlê de hene yan jî ew kesê keşkûlnivîs wextê keşkûl ji xwara nivîsandiye van şeirên van şairên me xwara bijartiye têda nivîsandiye yek Kurdiye em zanin ku
نحو جا كو ام دريش او بكين بعض بكين كو مصطفى باقي كردي كو جراد بيجن دست بكا سلسلة 19 هندا و شاركي كلاسيك كرده جي مالباتا صاحب قرانه يكدن نالية اما ايشاف جبر كون ده هر كشكولي دا هما ام دوينن كو شعر نالي تدايا جبر وي از دخازم ده برنامه ايشاف دا قد نبه وها بكورتي جيبه هناك آگاهداری لسر نالی کان نالی کیه چه لحاتیه دورا بیدا روشا کردستان چاوابیه و لکی جایه و لکی وفات کلیه سالا وفات هایی فلحاتنا دنی امی بکرتی پشتی کمه ناوی وان شاعران بیان او کرن هجمارتن امی بحثاوی کرتی بکن سالم جی کو ام زانن ناوی عبدالرحمن بک بویه و سالم نازناوی شعرية لأوجي جمالة صاحب قرانة شعرك كلاسيك كرد بنابو دنجة يكدن حريقة شعرك ما هي بنابو حريق ويك آهية يك صابرية ومحوية خستية وكيفية برانيوان وقت كو ام دیروکا ادبیات کردی یه عالی گلک زانای مبک و حتما نویساندن ام بیشن معروف خزندار و علادی سجادی و عالی بورکبک و روشلات کردستانی نویساندن دیروکا ادبیات کردی دا بنا بود دنگن بحثا دوره دنه بحثا بان شعران کرنه نمونه شعر وان دانه yani ev hamuci tenzani. Ece em kurtit khazım ev bikim yani nali bahsa nali bikim. Nali kure Hıdır'ı kure Ahmet Şave ise yani navi Babiri Hıdır bu ya usadıkıya ku Babiri navi Babi Hıdır kure Hıkiriye. Cidtiraya Ali Beki Mikailiye yani kabileye Mikaili ye giredayı Hoza Cafe yani Konfederasyona Cafe'ye ev Mikaili yani aşira Mikaili giredayı Konfederasyona Cafe lime ne evak tişteki yani bejin ku emzanın ku Mevlana Khalid Şarazuri yani Mevlana Khalid Şarazuri evci aynı kabile giredayı Konfederasyona Hoza Cafe büye yani bu ku em mümkün nas kinen bejin le günde xaku xoliye u ligelek cihan xandiye em lübna xazın obukin u sala 1800 da hatiye dene u بكرتي ام معلومات في بيجن بس ديان ام تخاطن بحثا او يمكن بحثا هلك بشتري بكرتي ما مستا ام تكرن بحث بكن geleki keşkulin ku hatta هم de برنامه da biye hama bejaj de gelek navanda enali helbesti hebune ya şairi hebune ejanizan avana hami ve kevin şairi van ya hev judana şairi ayrı ne mertkare bahsan ki. Valla tabi az nizanım yani o yani nali şairek me yeku her izede kul serhatken nivistandın tabi başvuru Kurdistan'ı hatta liser navi festival hatne çekirin mintika Cafer Ali Süleymani tabi Süleymani şaireki bir havaya nabu denge hatta embejin او کسی که دیروکا ادبیاتا کردی دنویسن نالی ام بیجن دامزرینری yani اوا رنسانس شعرا کردی یا ام بیجن کردیا سورانی yani Arabay Sorani yani damezreyleri yani evi
في شعر يعني حسيبتكن وك رنسانس يعني رنسانس شعر زاراوي سوراني دبن بنالي دست بتكه ev haya van sali davi jî belkî anha jî em bêjin gelek kes divê ev ê danin lê vê dawiyê em bêjin hinek nêrînên cuda erê cardin dibêjin Rönesans bi wê destpêkiriye lê em bêjin mesela nivîskî şeir bi wî dest pê nekiriye yani şeirên soranî beriya wî jî li mintiqa li em bêjin herêma Muqriyanê herêma Baban herêmê dinê Rojhilatê Kurdistanê herêma Erdelan herê û em bêjin Başûrê Kurdistanê kesîne hebîne ku em bêjin şeirê wan hene ku ew kine yani nivîsandine lê her kes li ser ew ê mittefiq e li ser em bêjin nalî yek ji wan kesan ê ku Rönesansa şehra em bêjin zaravayê Soranî yani Kurdiya Soranî dest pêkiriye yek ji wan kesara. Vêca em Kurd em ên hinek din jî behsa nalî bikin ji ber ku bi rastî gelek mühim e. Nalî di wextekî wisa da jiyaye ez bi rastî tu wextê naxwazim em bêjin wek reşbînî wek em bêjin tiştên pesîmîst bernameya xwe da bihez bikir lê mixabin em hinek din jî em gereke ji bo ku em dersek jê werbigirin ku em bêjin boriya xwe bizanin di demekî wisa da em bêjin jiyaye ku halê rewşa Kurdistanê gelek xirab e. Hem em bêjin di navbera Baban û Erdelan da em bêjin nexweşî heye şer heye. Hem di navbera em bêjin mîrên Baban bi xwe da em bêjin nexweşî dubendî heye û em dirêj nakin yani demekî wiha da. Vêca li ser tevan ra jî em bêjin mîrektiyê me em bêjin hêdî ji ortaya radibin û ev tesîrekî gelek mezin li ser şairên me li ser edîbê me dikin û li ser tevan ra vêca em bêjin piştê ku em ew radibin em bêjin mîrektî hêdî ku ji ortaya radibin vêca terîqet em bêjin tên em bêjin mesela rêveberiya welatekî de milletekî de welatî tujar nabe wextê ku welatiyek çi bi mehat tiştê tê cêwî tişî dike. Eca li Süleymanî dibe merkeza du terîqetên em bêjin bingehînê esasî. Yek em bêjin ew e û Qadirî ku beriya Neqşîbendiyê gelek belav bûye li Kurdistanê li em bêjin rojhilata navîn herçî. Em bêjin şêxê wî em bêjin serokê wî kî ye Şêx Me'rûfê Nûdî ye û li Süleymaniyê rûdine. Şêx Me'rûfê Nûdî kî ye? Şêx Me'rûfê Nûdî babê Şêx Ehmed e. Şêx Ehmed kî ye? Şêx Ehmed babê Şêx Saîd e. Şêx Saîd jî babê Şêx Mehmûdê Hefîd e. Yani bapîrê babê Şêx Mehmûd e. Yani Şêx Me'rûfê Nûdî. Yani kalkê babê Şêx Mehmûd e. Yani kalkê Şêx Saîd e ku Şêx Saîd jî em zanin ji alî İttihat Terakkiye ve li Musilê hat şehîd kirin û em nakevin nav detayê wî. Yek ev terîqet heye ku em bêjin Süleymanî belav ve firehe û em bêjin mirîd de derwêşê wî hene. Ev milek îca milêdin em bêjin terîqeta Neqşîbendî jî şaxê detkeve ortê. Em bêjin Mevlana Xalid em îcaze tînî ew merkeza wî jî îca ew e li Süleymaniyê. Eca navbera wan her du terîqetan da jî yani mixrikiyek ciddiyekî gelek mezin çêdibe heta wisa dibe ku Şêx Me'rûfê Nûdeyî çi dike fetvaya kufra Mevlana Xalidê Şehrazûrî Mevlana Xalidê Neqşîbendî derdixe. Yani dijîtiya nawan digehe vê radeyê û nalî me şair nalî me damezrênerê em bêjin Rönesansa şeira Kurdî wek hemû şairên wê demê ku wê herêmê ne
gerek jivan dijital aciz dibe valla tertke valla dişe Şam'ı. Dişe Şam'ı le duhazi yani niyete ve kubiçe İstanbul le ev nake yani em bejin naxwazi yani vakti ku dişe Şam'ı müddetek Şam'ı dibine yani çunavici 1805 yan 5 yeke yani gora kesi ku de le kolin divale dakirine ji ev ji Şam'ı ku ev şairi binabudan kuma bahki Salim u Kurdi havale have gelek nezik bine li Şam'ı namek ji şairi heja Salim radişene ve şiir yani tabi o şiira ve şuhaya و دخوازن شعری داد بیچه کار روش چاویه یعنی روش باشه و یعنی ام به اگر کو روش انا دخوازن بیچه اگر روش باشه از وگرم سالم جی جابایو دیده برسوایو دیده دبی ولا روش خرابه yani لسروی yani dikebe nav raş biniye ki dur bere خود د استانبول چ استانبول و جانا وین استانبول براسي او کسی کو لسر نالی و او کسی لسر دیوانا و لسر جیانا و لیکولی کرنه قاسه کو از زانم اگر از نخواهدم کبرنا دتایوی جیانا وین استانبول جی لسر جیانا وین استانبول جی تشتکی زیده نایزانین و وفاتا وی کیجی ساله دا بویه مغبره وی لکیه çavan hele kez henek dişti bejin li mesela bejin alaqi Hacı Kadri Kuyra falan yani ev kesin ku divale da li kulin kirne bejin ev ne rastı yani uçağı Hacı Kadri Kuyra İstanbul'e ne biye falan yani bu kurti nali ev kal bejin bese yani işe tabi nali bazı ke daha program mırını kare bejin ev bike yani nali خلاص bike ما خواست کو ام بکرتی جبینه رین خوی هجاره کو هر جاره ام بحثا نالی دکتن بیشین نالی کو ده همو کشکولاندا همو کسی خودی کشکول خواستنا کو شهری ده کشکول خدا بمیسن شهری seviye بلند و هجاره بله yani او mesela keşkul yani Seyda'yı Mehmet Ali Karadağ'ı biraz o kiriye yani dure direş bahs kiriye bahsa perişanya keşkul kiriye o نحو جاكو ام وهاد دور دريش شامله ناف دتايوي وأز بيجم أم لفر أو بكن يعني لفر مثلا كشكولا جلالة أم بيجن أو بكن تمام بكن ودربازي أو ببن دربازي مثلا دستان چیروک و أوين ديني أم بيجن كو مجالك جلك أواجي مجالك تازة از باورم زيادة دوان اوان da دوان خصوصا da em bejin evjî şeyle bune ki masîm li Bakurê Kurdistanê erê hatine nivîsandin hatine transkript kirin li bawayekî hûr kurî li ser em bejin destanên dînî û bingehê wan ka ji Kutê û ew ê wan çi ne em bêjin زیده بکوری قاسه کو از زانم جاردن از ملی اوی بحلم yani ام بیم ملکی بحلم کو belki hayamش yetüne ve bu abaki detay şu beser hev nahat ne berhev kirinci yani belki lib hatne nivisandın li bu abaki hul kuri liser em bejin ev ne bula nahat ne sektandın ve ez dixazim به اوه دست بیرکم سیسبان بله گله کس او کسی کو ام بجیم هما پیچک به مرقا وان مجاران دابن ام بجیم ناوی دستانا سیسبانه یان جنگ سیسبانه یان گلک جهانداد ام بجیم نوالا سیسبانه تیگوتن هنک جهان ام بجیم
وادی سیسابانه یان جان بجن گلی سیسابانه به نابین جورا جورا ام بجن تی بناف کرن اوه قاسه کو آگاهداری کو لسر تی دانین دبین yani çirokavi em muha bi kurtiye bikin, behez bikin, bi bînerê xwe hejara parve bikin. Dibên ku ev sîseban newalek em bêjin ew varyantê ku em bêjin Seydayê Sadık Bahattin Amîdî ku em bêjin ez ê behez bikim pişra ku varyantê ku wî ji nav xelkê ji devê melayan ji devê xelkê berhev kirine û wek folklorîk em bêjin qet dest bi zimanê wan nedaye bi çawan em bêjin ji devê xelkê wergirtiye bûye avayê em bêjin weşe kitêba xwe em bêjin folklorê Kurdî ew dibêjin folklor li aliyê Amîdî em bêjin folklor bêjeke nêre yani maskûlene ew dibêjin folklorê Kurdî yani folklora Kurdî da ku weşandiye ew yani dibe ku ew e yani ev li Kafkasya'ya ciheke û şerê Müslümanan em bêjin gayrî Müslümanan çêbiye û Müslüman ketine tangiyê hawara xwe ketine tangiyê ber bi meğlubiyetê veçûne û hawara xwe gihandine pêxember û pêxember jî hawara xwe gihandiye Xwedê û ji Xwedê tara Cebraîl şandiye ba Hezretê Muhammed wî jî em bêjin ji Hezretê Elî ra ew kiriye Hezretê Elî ra emir kiriye gotiye geleke filan cihê sîsebanê cihek newalek yan geliyek yan em bêjin ewek heye geleke şerê Müslüman û gayrî Müslümanan heye geleke tu biçî hawara wan ew jî diçe û ve efsane yani em bêjin em zanin yani ew çîrokên dînî ka çawan ew dibin belkî gelek ji me wextê em bêjin xurtaniya xwe da tiştê wiha em bêjin kela heyberê kela nizanim rikû kela nizam çi xwendine ew jî diçe û werhasıl bi ser ewan re dikeve bi ser gawir em bêjin gayrî Müslüm em bêjin ew dibin meğlûb dibin bûya we yani Kurtiya çîrokê bûya we ye vêca Seydayê Mehmed Elî Qaradağî ku kesekî alim e alim-i İslamî ye û mela ye ew tespîtên gelek mühim gelek giring dike di ewa xwe da em bêjin di danasîna cengê Sîsebanê da tespîtên gelek mühim dike û ev bêguman ji bo ew kesek ku bixwazin di vî warê da lêkolîn bikin ji bo wan ev tespîta Seyda gelek gelek mühim e gora qenaeta me çi dibêje dibe ku dibe wekî min çend car jî behs kiribû gelek çîrokên Kurdî ên dînî hene dema ku em awa yani awayê wan qehremanê wan ew bûyerên ew behs dikin bi dîroka İslamiyetê re muqayese dikin yani ez carek din ew bikin dibe gelek çîrokên Kurdî ên dînî hene dibe dema ku em awayê wan yani bîçima wan qehremanê wan ew bûyerên ew behs dikin bi dîroka İslamiyetê re muqayese dikin em dibînin ku şûnewarê wan behsî bûyeran di çavkan ji çavkaniyên İslamiyetê de tune yani ev tiştê han di çavkaniyên İslamiyetê de em tiştê wiha tune dibe vêca dibe em nizanin çima wiha hatiye kirin kê kiriye çavkaniyên vê babetê çi ne wekê wan gelek pirs hene ku hewceyê bersivêne çîrok an efsaneya Sîsebanê jî yek ji wan bûyeran e dibêje dibe tekstek ew reqema ku em bêjin ew kitêbxana ku tê de qeydkirî ew navê wê reqemê dide nehewce ew dibe ev tekst divê kitêbxaneyê da ew kitêbxana ku me got bî Saddam zam çi filan dewir daye di reqema wî heftê yek not heft e bin vî reqemê de hatiye qeydkirin
em lür hinek ji pêşkêşê xwendevanên hêja dikin. Em ê hinek ji wê ew ê pêşkêş bikin. Em hêvîdarin ku kesên di vî warê de lêkolîn dikin, ji vê tekstê îstîfade bikin û di danejiyandin weşandinê kevirkê weşandina kevirekî din bikin li ser bingehê kuşk û staraya edeba Kurdî. û ew dike yanî ca destpêka wî em bêjin ew dike dişi. Cihek din de em bêjin cardin em bêjin ew heye li behsa ew ê heye behsa em bêjin van çîrokan heye em jin yek çîrokekî din ku em îşev behez bikin Kurdî cengnamaya Xalid e yani cengnamaya Xalid ku jiran bêjin ev jî yani em bêjin evekî sîsebaniye min bixwe heya niha ew nekir bû yani em bêjin navê cengnameyekî wiha min seh nekir bû û ez taze li vir divê evê de dibînim divê evê de destxetê de dibînim. Dibe ev behs efsane qehremanên wan ji kesên navdarên İslamê hatine wergirin û di hinekan da kêm û di hinekan da jî zêde ceng û boyerên dîroka İslamê bi mübalağa kêşane navê. Yani mezin kirine wekî ji çîrokên efsaneyî û yên kevin ên bêje İslamê hatibin wergirtin. Yani ev gotin gelek mühim e. Yani ev çîrokî han yani dibe de evin dîroka ewa İslamê de tune ihtimaleke gelek mezin ku ev em bêjin ev ê hanê ev çîrokî han ji çîrok û efsaneyên kevin ên bêje İslamiyetê yani ên bêje İslamiyetê di nav Kurdan da bi formeke din bi em bêjin belkî biçimeke din yan bi neverokeke din em bêjin efsaneyê wiha hebûne eca wextê ku Kurd em bêjin dibine Müslüman êdî wan çîrok efsaneyê xwe em bêjin çi dikin dikeşte nav evê dikeşte nav em bêjin evê İslamê. Belê mamoste min bi qasê ku ez tê gihîştim xwend mîna ku çawa evê ku nû kirine nivîsandine ew kirine ku bi mezheba Şiava girêdin wî wan çîroka. Belê. Ne waye? Belê axir tabii meseleke gelek lêkolî ew bi ser bê nekirin. Qenaetê min bixwe jî hinek tiştene li vir wextê me tune ku em Belê. em nî behs kirin xelet tê fehm kirin lê em ev tespîta seyda piratî tespîtekî mühim e. Vêca em hewcarekê ku em ji ew em bêjin perçe bixwînin zimanê ew ez dixwazim behs bikim zimanê vê efsane yani vê cengê Sîstebanê yani kurmancı ye de ne kurmanciyekî sade ye wek gotinên soranî têde hene ji ber ku nivîskarê çîrokên wiha efsaneyên wiha wek folklorîkin nivîskarê wan ew ninin yani kişinin mirov nizane kî nivîsandiye û gelek evê wiha hene di ewa Kurdî de mesela em bêjin Zembilfiroş ew jî em bêjin ew ninin yani folklorik ye yani bi dehan varyantê wan hene ev ewa Sîsebanê jî bi dehan varyantî wî heye heta seyda behs dike dawî de dibêje ku ji van efsaneyên Kurdî gelek tişt li ba min hene dibêje yani hem ewan varyantên Sîsebanê hem varyantên em bêjin çîrokê din ku em bêjin Kurdî ew kesê ku bixwaze em bêjin lêkolîn bike xebatekî li ser wan bike ez amade me evan çavkaniyên li ba min ew varyantên li ba min hemû pêşkêşê em bêjin berdestê wî bikim wê bikim ku em bêjin xebatekî bimeşîne. Belê em vê evê ewa seydaya ew jî ku me em bêjin 10-15 sal belê niha Sadık Bahattin Amedî min ew transkript kiribû hatibû çapkirin ez bawerim sala çapa wî jî nizanim ez 10-15 sal heye ka ez dê bilêrim kîjan salê derketiye belê 2013
Yani nasıl بله nasıl du varyantın evi hene. Du varyantın sisabani hene devirda. Bu şeyde Sadık Bahattin Ahmedi kifşik ya kaç ki var girt. Yani navivan bu به ام بیشن دو قوان خد دست ندایا قیمت آوانی فولکلوریک ام بیشن او کریه پاراسیه او کسی کو ام بیشن بخاطر لکولی میکن سرسران سرشوان ev şu an ben transporte kirner ba mehne ez karım em bejim teslimi vam kim. از بجم أبا ما بله مستعبا جبو لكولينرين كل سر علويتي لسر أو كي جبو وان بيويستا از دبجم چمكي بيشيا اف چيروك يعني بيشيا إسلاميات يا باشي جانينا نظام كوفا جريدانا از بجم برا وانا لي بكولم. بله بله شو از ha بمثل evi mücareketin em bejin vakti mehek u em o bikin gelek mühime u نها ده دقيقة ما هي بل نها أو من يعني قناعتها من بخوا قناعتها من لكل النكد يستروان أدنى لكل أبي ما مجالمة يعني هناك قناعات بمراهنة هناك تثبيت بمراهنة وقت كرد دينك قبول كرنا كردان دا پر دينيتي هيا أم بجين زردشتي حياة إزديتي حتى علويتي حتى يارساني وحتى إسلاميتي وخريستيان نظام تشي حمو أو هنا لكردستاني دا وقتك أم بجين ميترايزمي دا أم نظام وقت كرد أم بجين لسر أو ميترايزمي بينا تشي أو كلمة يعني أزخوان نظام يعني edebiyatك afrandına, ligura her dini edebiyataki dini afrandına kurdan. Ev karakterek ev yani edebiyataki dini gerek ev yani gerek yani bir peşkefti yani zanim. Edin zanım bir ba millet edinci şey var hele ev hususiyeteki kurdan. Em bejin zerdeşti mesela. Yani Gatay zerdeşti. Gatay zerdeşt Surudun. Yani surut şey bu Kurdin Bakur ezberi surut marş. Yani mıhabın dina zamanda bejin imha buna devki buna belki nivski buna em azxan zanım yani ev kesi ku divan hususada fre malumat yani hana hem bejin tkaran o bikili qasi ku az zanım bedevki hatına o hem surudun hem rezbendin yani rezbendin şey sanayım. O em bejin vakti ku Kurd zerdeşti buna edebiyataki bir havaya afrandına. O pişre emre denilen em bejin yarsani. Ma carek bahs kir yani devra yekem a edebiyata yarsani da em bejin salih hazar dest betkiye hazar silsileti edebiyata yarsani tine lisan esası diniye yani şiir kuhatne gotun lisan pişra em bejin sala çarda sezde çarda handa rapor dekirin em bejin lisan mecari dinci diyor ki gerek satsal tine em bejin edebiyataki dini hep yani afran belat bekuman em tine ve serbest bahsabat yani em ne karım kemrena kura yaban ben de gerek mühim. اف تشتاد الناب اي الانا دا يعني اي غريكا دا حما بيجا حمي خدايوان كويوان خدايوان زعفن اي حمية دستانه كوي تيروكي كوي بسولي هي Beli. بله Bence mesela eve yarsani hani Baba Serhengi Davudani yani bejin mesela. O pir şalyar şahhoşun yani bejin babana o secafi ev dini tane dini nivisandan yani o yani bejin sala yazda dazda sezde yani ev gerek işte ki icade gerek işte bak yaşam. Ev bejin ezdiyan kavli ezdiyan hani. بله Yani biz sağlan embecin bak ibadet de yani. Kavli ezyan ibadettir. Biz sağlan embecin devki devan darvaz bir hatta nahatke anha edi embecin eli darvazın nibisandan ebüye birini hanna xalas kirin. Mesela embecin eziti.
Önce em bêjin piştî ku em bêjin Alewîtî mesela. Alewîtî em nizan yani bi sazê dizin ew dibêjin Kurdî jî hene. Ev hatine berhevkirine de wek ibadeteke yani zanî. Wek ibadet بله em bêjin ew dînî ne yani motif ew dîn ne. Piştî ku bûne Müslüman jî em bêjin wekî ku seyda em bêjin ew tespîta kirî tinê bi qehreman û bi bûyerên dîroka İslamê ew nekin yani. Evê xwe yê kevin jî em bêjin ew efsaneyê xwe yê kevin kêşana nav çi kêşana nav ew em bêjin evê ku em bêjin li gora ewa İslamiyetê em bêjin qehremanê wan zav çêwan yani xusûsiyetekî Kurdan ew bûye. Adin xusûsiyeteke din ez dixwazim li vir ew bikim. Kurd qasê ku ez zanim eger ku ez şaş bim ez uzrê xwe ji bînerê hêja dixwazim Kurd nebûne potperest. Qasê ku ez zanim nebûne potperest. Yani em bêjin mitraîzm potperestî ne, zerdeştî potperestî ne. Manî? بله û heta ibadetên wisa hene em bêjin İslamiyetê jî zerdeştiyan ew kine yani mesela me rojî tiştê wisa em bêjin zerdeştî de hebûye yani. Edê bi awayê îro ku di İslamiyetê da têkirin nebûye awayê bûye. Lê tiştê wiha hebûne em bêjin. Lê Kurd qasê ku ez zanim yani nebûne potperest. Eger bibin jî belkî wek ferdî ew bibin. Lê wek millet, wek kom, wek ew qasê ku ez zanim nebûne potperest. Vêca ez ewa sîsebanê yani gelek balkêş ji bo ziman ez wiha yek ew ku wextê me hebin em bixwînin yani بله balkêş mesela ziman em bêjin ez dixwazim bi bînerê hêjara yani zimanê wî parve bikim. Mesela em destpêkê ew bikin eşya bê pa û padar heywanat û hem candar hem mêş û lew mûr û mar deba û dirinde û baldar İslam cû û kuffar û li fikriyan nake çicar wedet we daye qerar. Yani bu awayet em bêjin devam diket şi em gotinên ew hene têda. Gotinên soranî jî hene ama awaya dawî em bixwînin dibe ke Cebraîlî teyyar ew xeberê kirdî izhar bibînî ku soraniye yani kirt izhar fermûy Resûlê Muxtar ey kulli eshabû yar wehî nardiye cebbar qet nemîne yek deyyar bişne derê li nav şar bû istixbalê kuffar leşkerekî bêşumar lebû serman hat bexar Xweda muîn bê yarkar xelas nake yek deyyar sehaban ku bîst exbar bexwe kewte şîrîn kar. Yani em dibînin ka zimanê em bêjin ne soraniye ne kurmancî lê em bêjin geranî soraniye giraniya wî kurmancî ye zanî. بله Em nizanin yani ji kurmanciya wî jî mirov nikare derexi ku kî jî ew ye yani ji kişî devûk ye. Yani hinek bêjeyên ew ê hene ku mirov em bêjin texmîn dike ku li ew ne yani devûka hekariyê yani em bêjin behdî nan jî hinek tiştê de hene. Welhasil mirov nikare bike qenaetekî ku kîjan devûkê kurmancî hatiye nivîsandin. Evca efsanekî me din jî hebû û me tinê behsa navê wî kir û em bêjin cengname yani cengnameya Xalid ew jî got li hemberê yekê navê wî Raz el Xûl yani kesekî navê wî yani ew ê çîrokên Raz el Xûl em bêjin cardan ew dike şer tê kirin êca navekî wî din jî dibe Feth Qal'atul Leymun yani Fetha Kelha Leymunê yani ez xwe nizanim yani misalekî û tiştekî ew ye tiştekî em bêjin hêja ye ku em bêjin kesê ku divî warê de ew bikin lêkolîn bikin dikarin ji van ev jî yani zimanê wî jî cardan aynê wek ew ye wek بله وک اودنی belkî lê nêriya miştera şandibû بله ev jî yani xwerî kurmancî ne û
گوتنین اوی سورانی جتیده هنه والحاصل اوا ایشف ام اشتباكو او جهنه بيجن برنامه دين جهنه ام بيجن ام برنامه خو ایشف الفرقتين برنامه به ام هناك تشتين بالكيش جمع موزيني وشكي واجن تاكي موزيني دست خد آدم بدید 1705 دنیا دهات yani بیساندن لبر بیشتر لبر دست خط سیدای احمد خانی بخواهد yani بیساندن gele tiştekî mühime yani ji bo dîroka edebiyata Kurdî tiştekî gele kêjaya yani em bêjin memûzînê rast kesê ku nivîsandiye jî ji xweyê wê me bigirin 1705 dünya da û em vê xeberê jî bidin gelek tiştê me dî jî hene hêvîdarim bînerin hêja ji min aciz nebin em van tiştan bi hevra par bikin û pazar û carekî û îşev ez bêjim em li vir bisekinin û gelek spas ji bo bînerên hêja çarpil medyayê gelek spas ji bo kesên ber perdê de em bêjin piş perdê de ku em bêjin alîkariyê teknîkî dinme û kek spas ji bo kek Mîrza jî û em îşev bûya wê bername xwe biqedînin û gelek spas dikim şev belê mamoste gelek spas ji bo cenabê te jî em hêvî dikin bernama bê dê bînerê me bi dilekî xweş û bi hestekî ku dixwazin tiştên dîrokî hîn bibin wisa beşdar bin û bi kêrê wan jî bê helbet mala te ava heta du heftê din bi minet xêr û xweşiyê de belê bînerên çarpel medya em îro jî hatin dawiya bernama xwe birêz Ziya Avcî gelekî behsa gelek tiştên dîrokî kir ku ji bo me giring e ji bo dîrokum wêjeya Kurdî giring e ji bo nasîna şarezayê me şairê me helbestvanê me dîrokvanê me ji bo nasîna wan gelekî giring in hêvî dikim me tiştekî ya jî we tiştekî baş jê girtibe û mala we ava û mala hevalê me ku li pişt perdê wekî birêz Ziya Avcî got ku li pişt perdê ya jî em ê dibêjin li pişt şaşê heta niha bi merane em carek din spasê wana jî dikin û spasê we jî dikin bi hêviya hevdîtinê bi xatirê we êvara wê min nexweş.